Dengê sîrsirkan ciyê xwe ji dengê keriyên pez re dihêlin. Heyv ji zû ve ketiye xeweke şêrîn û bi hemû geşbûna xwe ve roj daye der. Ji pişt çiyayên Kurdistanê ve ber bi welatiyan ve tê. Pêrîvan ji xewa şêrîn şiyar dibin û berê xwe didin xwezaya bedew. Wexta ku mirov behsa çand û hunera Kurdan bike û di vê mijarê de bi taybetî li ser keda jinan raneweste, pênaseya wan taybetiyan kêm dimîne. Jin bi bênfirehî û bi aramî hêdî hêdî xwezayê beş rojê jiyana xwezayî ya Kurdistaniyan dest pê dike. Sirûşt bi ahenga xwe aramiyê pêşkêşî mirovan dike. Bêrîvanên kedkar bi dilrehmiya xwe devê deriyên kêriyên pez vedikin û rojeke bextewar. Kevne şop. Keriyê didin pêşiya xwe û derdikevin keşfa çiya, zinar û newalan. Deştên berfireh mazûvaniya keriyên pez û şivanan dikin. Car caran bilûra şivan tev li dengê bayekî hênik dibe û digere li deşt û newalan. Şivan di saetên esrê de pezê xwe didin qada bêriyê. Cihê bêriyê diguhere. Bi taybetî li zozanan koçer ji xwe re qadeke dotina pez amade dikin. Kesên ku li gundan dijîn carinan pêdivî bi vê yekê nabînin ji ber ku di hewşa wan de jixwe cihê pezê wan heye. Piştî ku keriyên pez dîsa hatin cihê xwe, dîsa bêrîvan ji bo dotinê avdayînê tên. Heke li derdorê cihekî ku pez karibin avê vexwin hebe, ji xwe ava xwe vedixwin û paşê tên malê. Lê heke cihê wan tune be, li malê ava wan didin wan. Berxik şîrê ku ji gelek giha û nebatan çêbûye vedixwin. Paşê dîsa yek bi yek pez tên dotin. Ev yek dibe ku bi Helbet ji ber ku nikarin biçêrin şîrê wan jî kêm dibe û pez êdî nayê dotin. Ji ber ku şîrê wan kêm e, tevahiya şîrê wan didin karik û berxikan. Keda bêrivanên kedkar tenê di nava malbatekê de namîne. Li tevahiya welêt belav dibe tema destê wan. Di mehên bihar û havînê de wexta ku şîrê sewalan zêde ye bi piranî penîr tê çêkirin. Di mehên biharê çavên hemû bajarên Kurdistanê li keda bêrîvanan e. Heta hin welatiyên ku li xerîbiyê dijîn, bi taybetî di mehên bihar û havînê de tên welêt û têra salekê penîr dikirin. Ji bilî penîr, mast, şîr.